Piştî ketina rejîma Esed geşbûna nirxê leyreya Sûrî beramberî diravên biyanî berdewam dike û karîna wê ya kirînê baş dibe. Lê bi buhayên di bazarê de ne hevseng e. Beriya ketina rejîmê her dolareke Amerîkî 30,000 leyreyên Sûrî dikir. Piştî ketina rejîmê di Sibatê de û di bazara Qamişloyê de her dolarek 9000 lîreyên Sûrî dike. Tevî geşbûna nirxê leyreyê buhayên kelûpelan bilind maye. Yani dolar dadkebû hildidi didirime wada û çîka nefsa es'aran. Yani ti fêdê em cê wek dolar bi 27 bû teqrîben vay dehayî teqrîben es'ar wek hev bû. Ta es'arê tûlo bê ceddî dakevin mewadê xîzaî tu bê çi? Ti teqeyîdê bi dolar nakin yani. Gelo çima hevsengî di navbera nirxê lîreya Sûrî û buhayên kelûpelan tune ye? Welatî gazinan ji şaredariyê dikin ku çavdêriya wan ser bazarê lawaz e û bazirgan sûdê ji vê dibînin ku miqdarê qezencê bilind bikin. Ma edem wextê nedibe tiştekî me es'ar daxist. Wextê dolara daket me es'ar daxist bi rastî yanî. Ana savar 13,000 bû me kir deha. Elbê me jî bi neha bû me kir hefta. Bes hinekî danaxîn yanî. Taban ev aîdê tîcarê cimlê ne. Gerek ew dadixin ji me re ji bo em karin daxîne. Wextê ew ji me re dadixin em da. Yani munafesa bar çêdibe bi nav ticara de ticarê mezin. Hikûmeta demkî li Dîmeşqê baça gumrika kelûpelan bi qasî 50 sedî bilind kir. Ev yek lêçûn bi xwe re bilind dike û di encam de buhayên li bazarê jî bilind dibin. Li aliyekî din sîstema bazarê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê sîstemeke bazara azad e. Ango dezgehên rêveberiya xweser yên têkel destwerdanê di buhayê bazarê de nakin. Li gorî aborînasan rewşa bazarê li gorî aboriya Sûrî ya heyî pir normal e. Salên dirêj jê re pêwîst in ku careke din saxlem bibe. Rewşa Sûrî wek me da diyarkirin ne ne aram e ji hêlekê vê. Sizayên ku li ser Sûriyê hene ji hêlekê vê tu pêşbînî tune ne ku ku rewş di demek nêzîk de aram bibe û rewş zelal bibe. Ev sizayana gelo yê bên hilanîn, neyê neyê hilanîn. Evaya giş bandora xwe li li pereyên Sûrî dike. Ji encama salên dirêj yên şerê navxweyî li Sûriyê, aboriya welat têk çû hatiye rûxandin. Proja ji nû avakirina Sûriyê û rakirina sizayên ser welat û rêdana vebêrhênanê wê dolabê ekonomîk li welat bigerîne. Lê ev yek wê salên dirêj derbas bin heya ku lîreya Sûrî saxlem bibe. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.